Navê min İnan Çelik, xwedê min Özgür Jiyan da, navê babê min Ehmed, navê kalkê min Mirza. Ez 1909 gundê Kindiras bajarê Bitlisê navçe Tatvanê li Bakurê Kurdistanê hatim dünyayê. 2008 beşterê nav Rafên PKK bûm. Nav PKK da 2008 heya 2010 wekî şervanekî ez tevlî bûm. 2010 wekî tîm komutantî min dest kir. Wekî tîm komutaniyekî heya 2011 ez tevlî bûm. 2011 heya 2013 ez bûm taxim komutanî. 2013 asta wekî bölük komutanî min ast kir. Heya 2016 2016 hatina min li Başûrê Kurdistan şundatir. Wekî birlik komutanî min qasê salekî heya 2017 min erkir. 2017 heya 2018 wekî komutantiya akademiyan branşa min erkir navda mam. 2018 heya 2020 wekî cephe komutantî min erkir. 2020 jî wekî asta fermandartiya eyaletê min erkir bes ji ber xota nîmbû wekî cephe komutaniyekî li eyaleta Metina da min fermandartî kir. Ez nehê 6 2021 ji PKK xwed bûm. Rastiya xwe da şerê ku niha li çiyayê Kurdistanê li ser Başûrê Kurdistanê dimeşe. Êrişên dewleta Tirk ku ser Başûr da pir zêde dimeşe aslında serkeşiya wî dike PKK. Bölgeyê da herêmê da ku pir insanên ku bi welatparêziya xwe, bi welatperweriya xwe serkarê xwe kar dike, kar dimeşîne. Aslında navên sîxurtiyên tên penasekirin û tên cezakirin, tên kuştin, tên şehîdkirin. Yek ji wan jî Şehîd Xazî ye. Şehîd Xazî insanekî ku mala xwe da ser axa xwe bû. Hindek tişta ji bo PKK nedixwast bike. Ji bo viya PKK vî wekî hedef dabû nîşandan, wekî herêmê de çend kesên dîtir jî. Ji bo biyara Şehîd Xazî tiştê ku ez dizanim ku biyarê da cih girtine min ji wan bixwe bihîstiye û ez dizanim, o qasa dizanim biryarê ku fermandariya eyaletê hatibû danîn insanên ku wekî pêşmerge nav axa gerîla da kî hebe bên tirsandin, bên cezakirin, bên qewitandin. Ku qewitandin nebe, tirsandin nebe, bên înfaz kirin, bên şehîd kirin. Yek ji wan jî Şehîd Xazî bû. Şehîd Xazî li herêma Tirwanê gundê Bîgdada da bû. Wekî tîmekî hareketlî ku girêdayî qarargeha Metina li wir cih digirt. Ev tîm ser esasê ku li wir çalakiya bimeşîne yek bu yek girêdayî qarargehê bû. Ku evî tîmê de cih digirt yek Cesur Roboskî, yek jî Piling Cizre ku ez tinasim ji wan bihîstiye. Evan Şehîd Xazî şehîd xiste bû. Destê Piling Cizre da qarnasekî Rusî hebû. Cesur jî eman altiyekî ku A4 dürbün ser bû. Gor ez dizanim min ji wan bihîstiye evan çalekî darxiste bûn û Şehîd Xazî şehîd xiste bû.